Giring e park li Zaxo bên avakirinê, cade bêne çêkirinê, çunka ve çendîn sal e Zaxo nalit nav nexweşiya de û her dibêjin bo Zaxo bikin û bikin, elhemdulillah ve hat kirinê û yê parka çêdikinê, şari'a çêdikinê wekî bîne em ê bi çavê xwe dibînin projeyê cidî dê dikevin di xizmetê de û bila park yanî zêde bin, cihê siyahî zêde bin, şîna ez çim heta çim dewletek dî heta parêzgehek dî bila bajêrê xwe bixwe bim zaxo bixwe bim xwe bigerim cihê siyahî cihê dilveker cihê bêhna mirovî lê bê. Bajarê Zaxo beriya çendîn sala ne vî şêwazî bî. Nokê em şanaziyê pê dibîn. Serwerek bo me yê hatî yanî çi pestina wî nayête kirin. Çi cihê berî noke ku em bêjin ew cihe pîs bî me xwe jê dîr dikir, noke em qesta wan ciha dikin. Yê dibîn cihê dilveker, dilxweş. Gelek park bo me yê hatîn avakirin, gelek cihê siyahî û înşallah dahatû de tiştê lawtir e. Ez wê girintiyê dime te heta çar pênc salê dî Zaxo dê bite Parîs û xelk dê vê ca ji dewleta qesta vêrê kin. Ev e çendîn sal e em seredana dewletê di biyanî dikîn bo cihê di geşt û guzarî lê di vî demî de em nûkeyê dî ne pêtivîne. Me gelek cihê di geşt û guzariyê teng em pê serbilind in. Rêzdar Mesrûr Barzanî bi supasî ve 800 donemêt erdî rizamendî li ser kir li devera Hêtiyanê ku bibite şarê pîşesazî. Em nûke yê di wê qonaxê danîn em dê nexşên projeyî em ê hazir dikîn û kujandina erdî û înşallah sala 2023 de em dê ewê deverê pirêka geşepêderekê yan di mutawirekê dê xedemata gehînde wê minteqê. Em dê wê minteqê ew şarê pîşesazî înşallah çêkîn dê nêzîkî 5000 delîvên karî bo gencên Zaxo li wê rê peyda kir. Her wesa dê Made in Kurdistan ji wê deverê bo hemî sîkên Iraqê û Kurdistanê dê belav bit înşallah. Me projeyên çandinê jî heyîn em dê îhtîmamekî zor dîn bi kertê çandinê. Teqrîben 6000 dûnemêt edrî me yê destnîşan kirîn li Bakurê Zaxo. Me dest pê kirî jî bi girêbestekê yan muhletekê li gel kompanyeka Îmaratî bi kompanya Nerko ku ev e dê teqrîben nêzîkî 2500 firsên şûlî bû cûtiyarên devera me peyda kir bi şêwê werzî her wesa 50 derîvên karî yên akademî bû derçûyên zanko peymangehên çandinê peyda kir li wêrê. Û dê bite handerek û ku pitir weberhêner yê biyanî bên qesta îdara serbexwe ya Zaxo bikin çunku ev e yekem car e kompanyekî Îmaratî ji ber hindê me ew devera çandinê ya ku weberhênan lê bête kirinê me yê tewsî kirî û em dê înşallah 2023 de çendîn projendiyên çandinê li wê rê înşallah encam dîn ku dê bite egerek bo zêdekirin û hemarengkirina dahatê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her wesa me plana xwe teqrîben yê amade kirî wek profilekî weberhênanê bo sala 2023 em dê înşallah pirêka mayka we pirêka kenalê we em daxwazê ji hemî weberhênera dikîn ku bên sehkine vî profilî li rêveberiya me ya giştî da em vî profilî van proje encam bidîn çunku projeyên giring in yê bunya tehtîne bû îdara serbexwe ya Zaxo bû nimûne meselen me li bere em qîtarekî muelleq çêbikîn li ser rîbarê Xabîrî bi dirêjahiya 13 kîlometra dê kar kitin wekî wesîlekî. Veguhastinê û her wesa bo geştûguzarê jî. Ji bilî wê me projeyê Geliyê Zaxoyê geştyariyê hey hemahengî li gel Rêveberiya Geştûguzarê. Her wesa me li ber e înşallah sala 2023 em baxçekî giyanewera li Zaxo çêbikîn, bajarekî yariya çêbikîn, tilîfrîkekê çêbikîn. Ev e di kertê geştûguzarê de her wesa qeza Batîfa înşallah em ji bîr nakîn me li ber e em çendîn projeyên geştiyarî li Govkê çêbikîn û senterekî werzişî li qeza Batîfa çêbikîn. Her wesa projekî geştiyarî li Avgeniyê em çêbikîn înşallah. Heker weberhêner hebin bên weberhênanê bikin van proja de ev ê me bo cenabê te behs kirîn bila bên înşallah em dê van hemî proje îne wicûdê. Her wesa em kertê dî jî ji bîr nakin çunku me 13 kertê heyn di biwarê weberhênanê de me li ber înşallah zankoyekî ehlî em çêbikîn her wesa kargehekî qûtîkirinê Zankoya ehlî me berê wê daye Bakurê Rojhelatê bajêrî. Ew cihe me cihekê bû texsîskirî zimnî master planê Zaxo de. İnşallah em dê wê zankoya ehlî jî çêkîn. Ji bilî wê yanî me gelek meşarî îdiyet heyn kertê werzişê bi xwe ve digirit, kertê bazirganî digirit. Înşallah em dê dest bikîn bi tewerekî bazirganî 35 tabiq li Zaxo dê înşallah di nêzîktirîn dem li Zaxo çêkîn.